راپرسیên nû nîşan didin ku kandîdê seroktiye opozisyona Tirkiye Kemal Kılıçdaroğlu bi zêdetirî 10 xalan li pêş serok Recep Tayyip Erdogan e û li aliyekî din jî Partiya Demokratîk a Gelan HDP îro civîna koma xwe ya parlemanî li darxist û balkişand ser hilbijartinên seroktî û parlemaniyên Çardê Gulanê. Ji bo şîrovekirina bêhtir niha hevkara me Özlem Yasak ji navenda nûçeyan bi me re ye. Dem baş Özlem, bi rastî encamên rapirsiyan balkêş in. Gelo tê çaverê kirin ku Kılıçdaroğlu wiha li pêş bimîne û renge bibe serokê dahatûyê Tirkiye? Belê salê hêjayê bîrxistinê û destnîşankirinê ku ev encamên rapirsînên herî dawî bi tevlîbûna dengên HDP tê hesibandin. Ji ber wê jî berdewamkirina bi vî rengî em dikarin bêjin ku girêdaya helwesta HDP ya da hilbijartina da ye û li ser egera pêkanîna îtifaqak bi HDP û îtifaqa millete. شخوا me behsa kombûna HDP jî kir. Yani wê gavê HDP hîn biryara xwe nedaye. Eger HDP biryar bide renge kîjan alî de biçe. Em dizanin bi aliyê Erdogan de her naçe. Dibe ku bi aliyê Kılıçdaroğlu da biçe? Li bendeyê bi rastî salih li gor şîrovekaran û li gor daxuyaniyên ji her du partiyan jî lê hîn nezelale. Îro piştî komcivîna HDP hevserokê HDP Mithat Sincar daxuyaniyek da axaftinek kir û li wir got ku em ji destpêkê vir ve amade ne ku li ser bingeha diyalog danûstandin û hevkariyê pêşerojek nû di Çardê Gulan'a hilbijartinên Türkiye'de ava bikın. Ew helwesta HDP neguheriye û em li ser va rêbazane. Lê dibe ku herkes, her partî ez bawerim ku amaje bi CHP bû îtifaqa millet kir berpirsyariya xwe zanibin û li gor wî tevbigerin. Salih hêjayê bîrxistinê ku dema ku Kılıçdaroğlu berbijariya xwe ragihan HDP lê pîroz kir û got ku em wexwendinê HDP dikin Kılıçdaroğlu ku em ser vê danûstandinê bike. Lê xala girîng ev e ku Salih hîn HDP dibin xeteriya girtinê de ye. Doza wî berdewam dike. Lê li bendeyê ku sibe lîjneya bilind ya HDP civînek awarte li dar bixe û helwesta xwe Başa Özlem yani dibe ku tiştek li beramber vê yekê li beramber ku Kılıçdaroğlu piştgiriya HDP bike ew dengê xwe pê de yan jî bi kurtî daxwazên HDP jî Kılıçdaroğlu çine eger yani bixwazin piştgiriya wî bikin? Em kanin bi kurtî wisa bêjin wekî tê zanîn ku di 11 Gulana 2022 da HDP daxuyaniyek hevpar belav kiribû 11 xal diyar kiribû li ser demokrasî dad û gelek aborî û hing xalên din HDP dibêje ku ev xalên me pîvanên me nê Soryên hilbijartinê ye em li ser viya dixwazin danûstandin bike. Li bendeyê ku Kılıçdaroğlu di vê hefteyê de serdana HDP bike û dibe ku li ser vê jî danûstandinan bike Salih. Em dizanin ku berê hinek hewildan hebûn yanî her çendî ku di demên destpêkê dabûn jî ku em bêjin desthilatdariyê hewil bide bi rengekî rengan pêwendiyan bi HDP re bike. Tiştekî wiha neçû serî ne waye? Na li gor daxuyaniyan li gor ku em dişofînin tiştek wisa nexweyaye lê berevajî Erdogan ji dov ev di rojên dawî de di partiyên mîna Hüdapar ku Partiyek İslami ya li pirtir li herêmên Kurdan damezrandiye û hin bi partiyên rastkir re ji bo berfirehkirina îtifaqa xwe danûstandinan dike û civînan dike. Tu nîşantuneyê ku partiya ya jî îtifaqa Bahçeli û Erdogan nêzîkbûnek ji HDP re nîşan didin. Berê Özlem Yasak ji navenda nûçeyan spas ji bo vanzaniya.